Temaşevanê hêja niha gera me li nav taxa îstesyonê didome em niha jî mêvanê dayika Zibeyde ne. Baran niha dibare li derve ji ber wê em li hundir em bi dayikê xwe re diaxifin. Dayika Zibeyde merheba ji te re. Merheba ser çavê min û ser serê min hatin. Hûn bi xêr hatin û ser sera û ser çavan hatin. Sax bî. Ez ber we ketim ji baranê. Çeleyê sarê. Erê weleyê baran û sarê. Erê wele. Dayika Zibeyde em niha dixwazin em jiyana te bielimin. Tu ji ku hatî vê taxê, te li vir jiyanek çawa derbas kirî, çend sal e tu li vir î? Em dixwazin Jiyana me ne baş derbas bûye. Ji ber zilm û zilma ji ber zilma hikûmetê em di vir derketin. Gundê me xweş bû, em xwedî pez bûn, me pez xwedî dikir. Mastê me, xwarina me, vexwarina me, xwedîkirina me giş li ser bû. Rokê em li mal bûn. Saet heftê êvarî bû. Me nan lê dixist, tenûra me li derveyê hewşê bû. Me dî kûçikê me reyan, em derketin pêşiya wan, me got bine ev çi bû? Me lê nerî hinek çek li xwe çek li xwe kirine, bi qurbana çekê hevala bin, çekê hevala li xwe kiribûn. Yê kurmanc dabûn pêşiya xwe, quricî bûn, quriciyê dan danê bûn. Hatin mala me, me xêratin li wan da xêrakî wilo xêratinê germî. Me em derbasî hundir kirin. Li gor erf û adeta xwe çi Xwedê Teala nesîb kiribû me danî ber wan xwarin. Wela me bi wan derxist. Me got heval tev solê derbasî hundir nabin. Tev solê xwe pêl cilan nakin. Hatin me got ji xêrê. Wela em heval in, em hatine, em birçî ne. Me got hûnê gepik nan em medin. Me got nan her kesî ji bo Xwedê nan didin ne em tenê didin. Me nanê wan da wan. Got, Çima hûn solê xwe wilo ji tev sola vir dûr di? Got, Esker li gund e. Got, Ji bo esker me gotî ji bo tade li we jî nekin em hatine me gotê min gepik nan bixwin em ê derkevin em nikan solê xwe ji nikê xwe bikin. Ban vê ban qîza min kirin ji derve pêr sexilîn got wela avê dixwazin. Min keça min nanê wan ji ber wan hilîn wan nan nexwarine. Nan xwarine, nan xwestine nexwarine, nanê wan hilîn ez ê avê bi wan din. Min na av bir ji wan re sê heb min re kurmancî ştexilîn. Min bir li daketin binya derencê min dayê got ji te avê vix deyn nekir. Got çima tu naştexilî deyn nekir. Min dî ê ser derencê got dev jê bixir got qey netî ye. Got me qey kulîya zimanî wî xwarî ye. Neştexilîn me re. Tu navê dijmin bûn me nizanîbû. Wela çûn. Çûn dusiya malê din jî çûbûn dusiya malê din jî. Du naşiyê me kurmancê ê gundiyê me bûn. Gotibû em ê jî tev we bibin got qey belkî tedî ê me yî din in. Tu nabê wan derdixin pişt gund destê wan dixin kelemça û berî wan didin qereqolê. Bû sibe kesî ji me ji kesî re negot. Keçika min lê xist yadê ez ê herim newalê min got qîza min tu her newalê çi? Got yadê wela ez cilê me qilêrî me ez ê min ser çem bişom. Min got lay min pezê me bî ez tenê min wehîd im. Got na yadê ez ê herim. Wela lay ser çû min jî pez dot min nan lê xist min şîv çêkir. Min dî hat bavê wê jî pez bi rê kir derket nav gasînê ba zilama. Hat me'dê wê xwe nexweş bû. Min got çima keça min me'dê te nexweş e? Got yadê bi Xwedê sê çar ereber ji hatine ba qereqolê bavê min girtin û birin. Çima keça min? Wê got la yadê birin. La bû bû saetkê bû du saeta kef ser me neket. Em tenê bûn. Min got qîza min em ê herin mala apê te rakevin. Em nikarin li malê rakevin. Ana belkî Dîsa bên bê ka bavê te ya tişkî bê got na em narim got qîza me me herin çi dinya qem em rabû me lê xist em çûn mala pismamikî me du keç du keçikê min û du lawkê min û êdin ne li vir bûn li Stenbolê bûn ji ber feqîriyê ji ber zor û zulma di derketin çor û çepela ketin. Wela em çûn saet bû eyn mîada gihatibûn mala me saet bû heft 7:30 7 û teqîn nav gund ket. Teqîn nav gund wek tu xwê bavê yê gir îne la Xwedê neyne serî kesî. Tu nabê li mala me girtine. Gez û zarokê xwe li hundir bana wê me kuştibana. Wê bigota telebe ne bi qurbana teleba bin. Mala me ne televîzyona me, ne bûzdûlaba me, ne hundirê me. Agir avêtibûn hundirê zad, avêtibûn hundirê aliyê malê. Welleh û bila tu lefêkiyê me di hundirê dolme, di hundirê bû zilabî de pêl wan kiribûn, eciqandibûn û giş pelixandibûn. Welleh em wilo me dî carkê hatin van keçikan bikirin. Sewî macay, sewî macay Medîna Nesîma derkevin, ew jî her du qîzê pismamê me bû, ew jî li wir bûn. Wexta ku ew heval ew mêvan hatin ba me, xwe kirin heval. Ew jî li ba me bûn, cîranê me bû, ew jî li ba me bû. Heya ku ew jî xwarin ji mala xwe jî anî ji wan re. Me danî wele la ez derketim ji derve Îsmaîla cay, Îsmaîla cay empûlê vê Gola empûla me vê nakeve got dîrek got ceryana me avêtî got vê nakeve. Agir bi bi meknesê xist. Ew meknesê darîkî berê hebûn agir pê xist. Derbas bû Sewîm kanî Sewîm rabû. Çepilê Sewîm girtim her du keçikê jî girtin birin. Ez derketim ji derve heylo bê çi dilo hundirê hewşa me agir bera hewşê dan û hundir dê weledê xwe avêtî. Tu nabê wê çaxê de qey namûs zor e. El ber ne li ber malê dinyayê ketim, el ber namûsê ketim. La min got keçika min temam bû birin heya qereqolê ka vê şevê bibin kû derê. Xwedê ji wer nehêle. Ev zilm û zilm heya ev zilma we wê derbasî heya kû der bibe. Nabê li wir dilê min dêşe. Ez rabûm ser xwe gamojna min avêtî ser çavê min. Ez digirîm çima tu digirî? Min got la ne ji bo mal digirîm çi deri bela here. Ema hebkî Li ber keçikê dikevim. Wela çû qederê du saetan man tu nabê keçika îfade dikin. Bavê wela girtibûn biribûn Mêrdînê. 39 ro ew çi eziyeta hebû tê dikiribûn. Û digot zû mikurê. Ê may çi mikurê? Çi dîtibû? Tişt nedîtibû kî mikurê. Sê cara keçika min lê xistin nîvê şevê dixistin docê Tirk û merkeza Mêrdînê dibirin Mêrdînê îfawe dawê distendin. Tişkî fêm nekirin. Bi got bine keça min gem li hundir ba nayê me bi goşt nayê bi got na heval in bi qurbana hevala bin. Bira hundir bi qurbana serê hevala bi dîsa Xwedê kirî em ne li hundir in. Em li hundir nemane. Îja dadê vî dema ku tu behs dikî çend sal berê bûye? Vay ama 20 sal qediya. 20 sal qediya. Wê demê îja hûn rabûn hûn ji wir hûn hatin hûn hatin Mêrdîn. Mal tune bû mal xera kirine ji te dibêjim. Heya ji Ewropa hatin lê nerîn jî sûretê malê gişî girtin ê firaqê me ê hindurê me gişî ew ew fotraf girtin jî birin. Me lê xist me lê 35 roja ev zilam hat girtin kesî ji ba me tune bûn zarokê min çûçik bûn min lê xist ez hatim çiya û çiya ez ca şorişgera im elhamdulillah ez ne poşman im çiya û çiya me ew zarok dan dû xwe û ez hatim ji erda xirbê qeflo bi tirkî dibê qonaqlî bi kurmancî xirbê qefloyî ez hatim seriya jinsêbînê tê mêrdînê. Ez hatim wir, em rûniştin, ne nig me mabû, nigê me giş bûbûn peqik, giş teqiyan, em ne elimî bûn. Mey dolmîşik ji aliyên Sêbînê hat, Xwedê bi te wan di, şerefê bidin wan, umeta Muhammed tev di. Em siwar kirin, ez giriyam. Got çima tu digirî? Min got birêm wele heqê rê mer tune yê, em bidin wan. Got canê we sax bin. Em anîn Mêrdînê, em çûn ba qîzik pismamê hevalê min. Li wir ew ê jî gepik nan da me û li qisûrê nenerin ku em nikarin we bihêlin li ba xwe. Em firar in, em mehkûm in. Çima tu nikarî? Got wele em nikarin we hûn reviyan ji gund û em nikarin we bihêlin. Sê ro esaqî esaqî danîbû li gundê me nedihiştin çêçik ji gund jî derkev. Xêra dewara me dewar rast kirin Çolêr û em û dewar bi hev re daketine. Heya me xwe ji ber çavê dijmin winda kirin em derketin reviyan. Em hatin Mêrdînê, ji Mêrdînê dîsa pere mir tune ne. Ez ê çilo bêm Tisyonê, xwaz hevalê min li vir Tisyonê bû, li ba musîkiya bi mêr bû. Bûka Hecî Xelîlê musîkî bû. Rabû em hatin dîsa xeraca Qiziltepe ji ku radibe ji ku radibe. Me pirsî ku em kurmancê hev in. Gola wa ji wir radibe ji wir radibe. Em hatin em ketin Dolmîşê em hatin li vir senayê daketin. Em li ba mala keçika xwe man heftakê keçika min rabû heva gorma min qemyon girt çû firaxê me girtin. Tiştêk mabû yanî? Tiştêk mabû. Anî, rabû ca anî li vê der em ketin xaniyê me jî tune bûn. Em ketin xaniyê mala tiyê min şeş heft sal e em man. Heya me ji xwe re xanî qedand, em ketin xanî. Em zor û zulma hikûmetê ser serê me heya wê ku der derbas be. Em jî nema zanin. Û hîn jî dewam dike. Rast. Em deyndarê van îsanê me yî ketine aşlo gurevê. Em deyndarê wan in. Em silavê wan xwe silavê germî ji wan dişînin. Em çavê wan maçî dikin. Em ji ez ê bêm çi? Û hîn dewam dike. Hîn dewam dike hema wê biqede bi şekilkî. Yani wan namîne. İnşallah serketin a me ye. Serketin a me ye û em ne poşman in. Û em ê bi dû wan em ê bi dû şehîdê xwe kevin û em ê bi dû gêrîlê xwe kevin. Bi Xwedê heya va seqet im. Bi Xwedê kemî keremesî min re ye. Bi Xwedê şîvka min ne cî de ye. Yani textora dibê min te emeliyat bikin. Bi Xwedê tu ranabi ser xwe. Bi Xwedê jî ez hîn jî kezeba min şewit ez ana nikarim biştexlim qirka min dagirtî ye. Em deyndarê van hevalê me yî gi çol û çepela dimînin û hepsiyek van xwe dane ber vê birçîbûnê û ber vê tîbûnê ji bo ji bo miletê me. Înşellah miletê me jî wê vegerin bi qeweta Xwedê. Êk poşmanî kiribû jî wê li poşmaniya xwe vegere. Bi qeweta Xwedê poşmanî ê ê xayinan e û ê ê faşîstan e. Û êz êk zilmê dike Xwedê Teala ayê zilmê jê re nahêlî înşallah. Û xwişka min ez ê bêm çi ez nizanim ez ê bêm çi înşallah. Gelek spasiya te dikim dayika Zubeyde. Gelekî spas mala te ava be. Ava jî ava û ser serê min û ser çavê min re hatin xwişka min. Înşallah Rebê alemê wer serkeftinê bide te û zarokê te, şerefê bide te û zarokê te. Gelekî sax bî. Xwedê dî îmanê bi we de. Hûn jî ser çavê min û ser serê min re hatine.